Navê Xwedayê, caran mirovî ji bîrê diketin yan jî nevêtin, hizra xwe dê hindek helkeftan da biketin yan jî hindek rîdana. Yan jî mirov neşêtin pênasekê bidete hindek peyvan yan jî hindek rîdanan. Eger evroke em bêjîne te pênasekê bide cejnê, dê te çi pênase hebîtin? Yan jî bêjîne te, tu li cejnê li hîviya kê dimînî, dê te çi bersiv hebîtin? Bira çi anî? Serçe Emrah. Tu başî? Memnûn ez sağ. Nuke tu yê mijîlî cejnê mane? Belê. Çi kiriye te çi nekiriye? Xwedê em şinê ta dîne ma dest pê ke û karobarê eydê dike ino ka çi heye û çi nîne û sehke îne sîke ma tiştekê dî zewqê mirovî hebît û. Tu yê xwe berhev dikeyî bo cejnê. Eger em bêjîne te cejnê çi raman li dev te heye? Xwedê cejnê her her beşeyekî ramanek e. Vija ka Bes cejnê mesela mirov niyasê xwe dibînt û mirovê xwe dibînt û hevalê xwe dibînt û. Tu li cejnê li hîviya çi kesekî dimînî? Xwedê ewil tişt deyk e. Erê wele. Bo çî deyk? Xwedê deyk bat mehbûbtirîn şexs e. Li dev min bi xwe li dev min. Xwedê cejn ramana xweşiyê ye û azadî ye. Keyfa xwe nîşana biraniye navbera hemî cîlê neteweyî. Xwedê gelek kesê teng. Kî ne şiwan a? Xwedê nizam îca ka dê pêtiviyê zirkê ne mirov zan ka dê ka kîj kesî helbijîrê. Eg nûket hizra te de kî ye? Xwedê hevalekê min e Amêdî ye. Hevalekê te ye? Bele. Yê dîr e. Tu lê digirî eger zîka nehêtin? Ne, ew îca dîv zirofê tê mîn. Ji pê nevêtiye taybet e. Gelek a taybet e ya xweş e. Cejnê hindek kes hene tu dimînî li hîviyê bihên cejna te pîroz ke? Ji pê nevêt. Kes û karêt min in, mirovêt min in, dêk û bavêt min in ku ez biçim cejna wan pîroz kem her wasa ew ya min pîroz ken. Xwedê çi bêjim hîviyê dimînim. Heta çi wext? Çi dem? Heta her çar rojê di eydê xilas dibin. Eger çûn? Eger çûn dê aciz bim. Psiyarekê dîrî stranê. Cejnê çi ramanek li dev te heye? Xwedê ramana wê geleka xweş e bes vê di xelkê me jî xweş bit. Heke em gelêkî di xweş bîn û miseadayê ku di bikîn û nekîne xela sûkê ya xweş e. Û heke em giran kîn û bikîne xela ya nexweş e mana. Ewil binemala mirovî. Deybavê mirovî, eyalê mirovî, xwîşk û bira, piştîngê pismam, bes hindek heval jî gene ew hevalê ezîz gele li dev mirovî. Ew hevalê ezîz jî lazim e bêt heke neyêt mirov dê dîv raçet. Hemî kes li hîviya hindek kesan e. Bes boçî ew kese dê cejnê de xwe dîr kin, dê xwe bi şol êxin. Axir baş e dizanin ku hindek kes yê li hîviyê. Bes boçî nahên? Cejnê ez li hêviya hindê me ku bisilman hemî li dinyayê kelîme yanî axivina we êk bîtin çi kurd bin ereb bin faris bin muhîm bisilman yanî bijîn la îlahe illallah Muhammed Resulullah hinde muhîm çi. Rastî cejn rojeka taybet e dev her kesekê bisilman û gelek rojeka xweş e jî bo her kesekê. Taban nexweş e hestekî gelek nexweş e. Xwedê hevalet xwe û Muhammed xwe xwîşk û birayet xwe ema hemiya. Gotinek heye dibêjîtin dema zarok tiştî difiroşin bila mezin jê bikirin. Tişta ji te dikirin xelk? Xwedê kêm. Kêm bo çi kêm? Xwedê niza. Eger tu hizir bikey kesek dihête cejna te. Belê. Û nehat. Ekî dê bo min nexweş bidin vê haletê. Çunku ez ê li viyayî kesî bim. Eger ez li viya kesek bim bê cejna min û neyetin bo min nexweş e. Wala xweşî ye û mesela mirov ê ku du nebîne ta vala çi mirovê xwe mirov defêk tirin te xwarê hemû ev e xweşiya ye. Hindek kes hene destnîşankirî eger ew kesê nehêne cejnê li defter bîtin ya nexweş bîtin. Taban e, dibûn geleka nexweş bîtin. Ew kî ne? Wek dayik û bav û hevalên nêzîk meselen. Carê bijîn ev ê malê ne. Belê. Destnîşankirî hindek hene taybet taybet? Taban e. Û Û eger nehatin ew kesê taybet? Bo mirî dê nexweş be taban. Caran li cejnê em li hîviya hindek kesa dimînîn û em dizanîn ev kesê tenê nahên. Nimûne yê dimirîn yan jî peywendiyê me û wana gelek nemayne. Bi vê çenda henê em roja xwe hemiyê yan jî cejna xwe hemiyê nexweş dikeyn pêxemet ew kesên henê. Ev kesê em ê dizanîn nahêne cejna me, bila em jî xwe azar nedeyn û êşekê li dev xwe peyda nekeyn, belku cantirîn şêwe di roja xwe de bijîn. Xaletêt min û mala mamêt min hemî hevalêt min. Eger ev hevalên tu li hîviyê û nehên. Ez dê çim. Tu dê çî? Dê lê borî? Ê bi giştî cejnê çi pênasek li dev te heye yan ramana cejnê çi ye li dev te? Xwedê cejnê tiştekî pîroz e yanî bo her kesekê yanî Xwedê teqrîben em dilhêviyê bîn ew ji dilê vê re bin ekîd. Ew tu gel kê taxivî? Hevala gel. Çi dibêjiyê çi nabêjiyê? Ma çi bêjinê? Bêjî were cilka bikire çawa? Bele. Ka bêjiyê bi carê bimîne min miqabileka hey. Bes deqekê bira. Bes deqekê. Tamam. Cejnê çi pênasek li dev te heye? Tu tu çawa xwe cejnê de dibînî? Wallahî gelek baş. Cejne bi cejna qurbaniyeke dibin sinneteke bo me dihête danan. Ew jî bi keyf û xweşî elhemdulillah em diborînîn. Ev kesê nûke te bi telefonê gel taxift. Eger carê nêzîkî te ye? Wallahî dîr e. Meqsed hevalê te ye? Bele. Eger nehate cejna te tu dê çi key? Xwedê li her telefonê cejnayê bû pîroz key. Nehat jî her em birayê dikin. Dilê me Anku aciz bû naçêbîtin? Nexêr. Kîş kiş hemiya can te re bira? Çawa? Kîş kiş hemiya can te re? Reya min. Wala tenî canê tê de he. Pitiriya wana can in yan ne? Eğlebe pitiriya wana can in. Û ev bû çi ye? Bû cejnê ye ev berhev ye? Xwe ekîd bû cejnê ye. Cejnê çi pênasek li dev te heye? Xwedê manê ev e cejna me ya ku hemî zanî ya qurbanî ye û ya germ e ya pîroz e. Selam aleykum. Baş e. Serçava. Kî dê şerbetekê dede kê? Em deyne an hîn dê bidene me? Vallahi keyfa we ye. Muhîm em dê rînîn. Keyfa we. Dirist e? Dê kapçekê cihê me bikin. Spas memnûn. Hinar rastî eger bijnem dê kişkê vexwe ya jî dê bêm dê hinarê vexwe. Tamam. Ne carê carê ev ya te ne nabît walla. Çawa ye wekî mandî dibin hîn têne vêre yan çawa? Wallahî car dizanî. Hinde ca bo zewqê xwe em tên. Heval pêk ber xwe derkevîn. Hinde ca jî eko sîkê mandî bîn em têne vêre. Hindek roj ji hindeka ferq in mane. Bele. Cejn jî rojeka taybet e. Te çi axiftin heye li ser cejnê? Çi çi ramanek li dev te heye? Walla cejn wekî mirov zanî salê bes mirovî du cejn tên weke em misilman. Cejna Remezanê ye û cejna Qurbanê ye. Cejn rojeka bi keyf e. Mirov çi bijme te? Mirov hest bi xweşiyeka mezin dike daxilî tebîî. Ekîd mirov dimîte li hevîya hindek kesa. Ew kes kî ne? Wellahî her yekî û hindek kesê teng dimîte li heviyê. Tu çi nûke navekî bêjî eger me gote te navekî bêje? Nav ne naviya neşe. Çiku mirov nizanî ku ne île nav bît yanî mirov mîn dev hindek kesê xweştivîne li dev mirovî mirov dimînte li heviya wan e. Eger ew kese nehatin? Ez dê çim. Ku dê lê borî? Bele. Û pitir ji cejnekê nehatin? Her dê lê borîm. Lê borîm çimku tiştekê gelekê can hedef bî. Ew neyên ez dê çim. Madem mirovî divêt mirov dê çi hedef wana îşkar nîne ew bin. Gotî madem mirovî ew kese divên, madem mirovî ew kese divên dê lê borin. Pitirê ji cejnekê jî eger nehên ê dibêjît ez dê çim. Tiştekê gelekê can e. Çi kesekî tu dimînî li hîvê cejnê de? Xwedê hema mirovê dixwe hevalê mirovî tu bêne def mirovî biçe mirov biçire def. Ev hemî demjimêrê tenê tenê êk tişt dibêjte me, Demi çît û nazivrîtin. Cejn baştirîn delîva derbirîna hejêkirinê ye. Brown Jackson dibêjîtin, Çi cara çi delîvekê ji dest nede. Ya tu bizanî dê şêy cejna hevalan pîroz dike yan jî dê derbirîna hejêkirina xwe bi wan ke. Ji ber hindê cejna ji dest neden û cantirîn derbirîna hejêkirinê tê de diyar bikin.